Vêca ser me û ser te pêtivî em ji Xwedayê Yaqûbî bitirsîn ne peykera. Min şole bi Xwedayê Yaqûbî û Xwedawendê di perestgehê nîne. Eva ez dibêjim tinê ziyanê digihîn te desthilatdariya min bi tinê min şole bi evê çendê heye. Eve te xêr e Rehîl. Rehîla! Rehîl! Rehîla keça min, te çi tu wisa zer bûye? Here bije dapîrkê Baş e. Kara keneve. Faris, bilez benî. Here deşta Cerdûn, Yaqûb yê li wêrê lezê bike bêje bila biêtin. Hespê min bibe û xwe gîro nekey ha. Şivan çavdêrê tazî ye, pêxember çavdêrê rêka danerî ye. Bît ji ber hindê pitiriya pêxemberan şivan bûn û ez pêxemberê Xwedayê Îsraîl im. Min zarokê xwe yê diînay neçerwanî ta ku bizanin çawa dê di rastgo bin. Erê ey xelkê Îsraîlê, ew e xêrê hîn xwe di ser serê ku du mezin dikin û zoriyê li ê ku du dikin. Xwedê pê ageh e ku ez zarokê xwe ser hindê perwerde nakim. Rabin, hilo neve. Kaşik vebin. Cêgirê min û mezinê mala min dê her ew bît ew ji hemiya nêzîktir bo Xwedê û ji hemiya xweştivîtir bûyî. Û ne ji hemiya zîrektir û bihêztir. Îbrahîm û Îshaq baştirîn çêkiriyên Xwedê bûn û ew ne zordar bûn. Ma tişek çi bûye? Cerwanî kom ken. Bavê me kî ve çû? Ka carê şendê vebin. Herin çerwanê xwe kom ken da bizivrîne bajêrî. Belha? Belê. Rehîl hewya te ye? Belê e. Hîn heşê ku du dikin yan hîn şera dikin? Heta ev rûke min û wê me geleyê ku du diviya û Yaqûb û Rehîlî jî gelek bo min di baş bûn. Bes ez zanim ji ev rûke pê ve ew êdî çi pîtey nadene min, çimku dî wan zarokek hebît û dibî ve min jîl bin. Bila faxistina ji devê te nederkevît. Yaqûb mirovekê gelekî boş e. Yaqûb gelek heşê Rehîlê diket û qedirê ji me hemiya pitir digirî, çimku di wê zarokek hebît. Ewî çend hevjîn hene? Çarê teng. Ew her çar hevjînê twî ne? Bes ez û Leya û Zilfa bi gavkê tatîne ji bîr kirin. Pîçekî pê dixwe sivik e, çimku gel em gîro bûn, di hemî gazinda bi xweş mike. Lê ez ne digel te me bû vê çendê. Yaqûb zalimekê gelekê baş e û yê dilovan e. Eger te çopê nerebûne dev xwe rakiriba, do bi te diyar bêt ku Yaqûb çend heşta diket û berev te vetêt. Silav bo te rêz dev Lavan. Here jûr û ya hişyar be û mizgîniyê bide min ku ew û kurê xwe bi silamet bin. Pêdivî nake te xwe bitirsînî. Ez da pîrkeka bi nav û deng im. Xwe netirsîne Rehîl, Xwedê harîkar û dilovan e. Rehîl! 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 Ew ê hoş xwe nema. Rehîl! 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 Ez bawer nakem. Çêdibît Xwedawendê jê tora bûy lema ev çendê ev serî înay. Kuro beve kurê min de biçî neke girî. Ka vî zarokî bigire. Ez hêvî dikim hîn duha bo xelata xwe re hîlê bikin. Hîn zarokên dê duayê we qebîl bin. Baş e hîn boçî çi nakin? Ez ya girî û xwînê dibînim. Ez ya sîtafka reş dibînim û bi ser bajarê dikevît. Û agirê Xwedawenda dê ber bîte hemî bêbawera. Û ev ê sêdeka bi ser Xwedawenda kirî zêtirîn dem dê gihene sizayên xwe. Çêdibît Xwedawend ji wan a tora bin eyê bi xirabî behsê wan a dikin. Û te bi xwe dît, êstirê çawa behsê wan kir eyê van kara dikin. Erê, ewê ku dê agir fina fitwa kevît ewê zêdegaviyê dikin. Û ew kese dê te eşkencedan û sizadan. Ji ber ku zêdegavî ne ser Xwedawend e. Hevjîna min ya bi silamet e? Nexêr, ne geleka baş e. Ez hêvî dikim hîn tiştekî bû bikin. Ser û berê wê dem bû demê xirabtirê lê têt. Bêhna xwe fireh ke. Xwedayê mezin ê digel me û çi tişt bê fermana Xwedê nabin ew a bo me nivîsayî. Xelkê bajarê hemî yê tên û çin û dibêjin Heve xirek nefretên eştarê wêstirê ne. Dê baş e. Em dê vê gavê zanî ka kî ji Xuda pêstir e, Xudayê Rehîlê û kurê wê yan jî Xudayê Êstirê. Ay Xuda! Çavê we Rehîlê bît, ez dê zivirim. Rast e dê kî ve cî? Min tenê nehêle di vî ser û berî de. Min got bêhna xwe fireh ke. Ez gelekî pê di vî xilwê me. De here û heça te divê digel Xwedayê xwe bike. Ez bi xwe neşêm çaverê bimînim û desta bi dahêlim. Pêdivî em hizra xwe di nojdarekî de bikin da çareseriya me bike. Manê ez jî dê ram çime dev nojdarî. Nojdarê rast û dirist. Ev e çendkê bûye arîşe bo xelkê Feddanê. Her wisa bo xêzana min bi xwe jî. Ez nizanim ez çi bikim. Erê bêje min bo çi ew gazî îstirê nakin? Ew dopîrkeko zîrek e. Erê tu rast bêjî. Berêz Laban, bêje îstirê bila bê te vêre. Çimkî ew dapîrkeka bi nav û deng ew ya zîrek e. Erê îstir dişit vê çendê bo min ket. Eger ew biket wê çi divê dê demê? Û bêje wê, eger ew biket ez sozê demê wê ez Yaqûbî ji perestgeha Eştar dîr bêxim û dê ji bajarê Fedanê jî derêxim. Dê here! Mare tu baş zan Yaqûbî tûşî nefretê Xwedawendê Babil bûy û ev jî sizayê bêbawera ye. Xwe bêdeng ke pîsê! Bêje Yaqûbî, bo çi ew daxwazê ji Xwedayê xwe naket? Eger ez li cihê ba me û di kewdanê di wisa de, min çi cara Xwedayê xwe ji bîr nedikir û te daxwaz jê kem. Berêz Labanê ez yê ferê kirîm, ne Yaqûbî. Ewî Sûsya de heger te kiçayî qurtal kir, dê Yaqûbî ji Fedanê derêxî. Ez wisa dibînim eve derfeteka zêrîn e. Vêt xelkê Fedan bizan ku hêza xwedawendî Eştar çend e û her wisa şiyanên Êstir sêrbenda perestgeha Eştar. Qurtalbûna jiyana Rehîlê, dê baweriya xelkê Fedanê bi Eştarî mikomtir lê ket û dê vêrê hemî bite zêr û zînet. Her wisa mirina Rehîlê jî dê evê encamî ragihînîtin. Bi tu bila rex bît û nemînît. Eve ya can e. Re vê çendî bû xelkî bêje. Bêje xelkî egerê mirina Rehîlê ji nebarî pêkirina Eştarî ye. Her rosa encamê barî pêkirina bi Xwedayê êkane ye. Tirane pêkirin û kêmkirina bi Xwedandê me Eştarî ye êstir. Çendî a can bît, eger careka dî baran bibarî te ve, ew jî ku piştî ruhê nemîte sax. Tu zanî heke veşiyar nebîtin dê her du pêk ve mirin. Dikil diwê ku jî tu çima xwe jî nagihîn tê. Erê ma tu nizanî? Na xêr, tenê ez nûkeya li hîviya encamî. Nizadê Xwedayê Eqûb serkevît yan Xwedayê perestgehê. Manê ya diyar e, dê Xwedawendê Eştar serkevît.